Kato Sadullah şirovekarê siyasî ew niha li Washington germe ye. Kay Kato êvara te baş li wir êvar e li vir elinda sibê ye. Taban îro 11 Septemberê ye jî li Amerîka ez bawerim berhevkariyên baş hatine kirin. Ez şûn da yanî paşî em ê behsê 11 Septemberê jî bikin bandorge wê. Lê mebesta min e behsê Iraqê bikin rewşa Iraqê. Mackenzie hatibû li gel Kazimî civge bû. Bi dîtina te bes behsê pirsên serbazî kiribû an fê'len peyameke Washington vê bû ku mijara hilbijartinan û girîngiya encamdana hilbijartinan û parastina vê prosesê ku bi awayekî aştî bi rê ve biçe. Spêde baş kak Hekar bû te û bû hemî bînerêt Kurdistan 24 bi rastî hatina General Mackenzie dihî bû Bexda û li gel Kazimî rnîşte xwarê ku eve tekîd e ew pêkhatina li Washington navbeyna Kazimî û Bidenî hatî kirinê ku McKinsey gotî em dê serbazê di xwe di şerî bo dumahîka salê dê kêşîn û bihare hindek nûkekêşan jî hindek serbaz û McKinsey gotî gotî Peywendiya me li gel Iraqê dê bite peywendiyekî stratîcî, yanî çi nahiyeta wekî dibêjin sihî bitin ya perwerdî bitin ya teknolojî bitin û dê hindeka hêlin ku ew eger wekî dibêjin Wizareta Bergiriya Iraqê pêwîstî pê hebitin. Kake Karil vêrê li Amerîka rastî yanî hikûmeta Bidenî Zor zor meşakilê teyn, zor problemê teyn nûke. Yanî me tirsa min ew e ku hikûmeta Bidenî û miletê Amerîka ne haş Iraqê maye û haş çi cihê dînî ne heskin ev problemê dixwe, mişkilê dixwe yê di navxweyî serçar bikin. Yanî bi rastî tirsa min ev e wekî te gotî îhtîmal heye zor tişt bêne qewmandinê çi li Iraqê bi çi cihek dî bitin. Wekî em hes nakin jî bes ez wesa tê re dibînim. Belê kerem ke. Belê taban ji ber ku te zanyarî hene kay ka tu peywendiya te digel berpirsên Amerîka hene şirovekarên siyasiyên Amerîka ku pişt perdê dizanin li Amerîka di çi meşe. Ewa te vê gavê gotî bû min cihê serincê bû bi rastî ez hez dikim ser rawestim. Gelo bû fi'len te metirsî an te guman heye ku rewşa deverê tevlî hebe? Taban Amerîka heke di nav xwe jî de mijîl be, gelek pirsgirêk hebin xwe Amerîka berjewendiyên li deverê jî hene. Hebûna Amerîka li vê deverê heye eslen. Te bû tirs heye? Eve tirsê heye ji ber êk tiştî kak Hekar. Ev hikûmeta Bidenî diyar e guhê xwe nade te hîç kesekê. Nûke şerekî şer e navbeyna Hikûmeta Bidenî û Komariya muşkilekî mezin hate pêş ve bo Bidenî ku ev xelkê vaksînê qebîl nakitin, dihî ku asayekî nade derê, bi zorî lazim xelk deynitin û her wisa hemî wekî dibêjin parêzgehê evêt komar li Amerîka de hemiya gote Bidenî em qet asaya te bi cih naînîn û muşkîlêt mezin dê dirist bin çunku dê xelkek mînit bê şûl, dê ev faktoriyet henê, ev şerîkêt he, xelkeke nêzîkî 8 milyon xelkekê di hikûmeta federalî de şûl dikitin. Yanî dê gelek muşkîle çêbin. Ya duwê nûke Emrîka yanî îhtîmamê û gelek deyn te ser muşkîla xwe ya navxweyî. Vêca min tirse ku ew e ku ewana gelek ehemiyetê nedine Iraqê û wekî tu dizanî heyvekê may mehekê may bizebit bû wekî dibêjin hilbijardinê û min ji berî nûke jê gotî hilbijardin axerîn firsete û çanse bo Iraqê eger hat û pêk nehat hikûmetekî demokrasî û eger muşkîle dirûst bîn bawer e ku dê Amerîka destê xwe ji Iraqê jî rakitin. Belê yanî bi dîtina te hilbijartinên Iraqê yên bê dê çawa birêve çin gelo? Li wê rê çawa dibêjin, çawa texmîn dikin? Taben ev e pêncem hilbijartina li piştî prosesa azadiya Iraqê ku li Iraqê têne encamdan. Sibehî dê Serokwezîran Kazimî çite Tehranê. Wefdek jî dê gel çit dê çit Reîsî bînitin. Di hest kitin Murşidî jî bibînit Xameneyî belê pêzanînêt me ku heta nûke yekî dibêjin muwafeqêt nedayne ku bibînitin Xameneyî eniza dê bînit an ne belê dê sibehî çite Tehran û dê guftûgoyê kitin ku behsa. Yanî ku ev hemî ev gorînê tenê çi li Efxanistanê be çi li Iraqê be ew kombîna çêbî li Bexda ji berî heftiyekê deh roja Macron hatî û ew çend welatê ev ê dewrûberê Iraqê û Îranê kom bîn ya duwê jî muşkîla mezin kakekar tirs eve ye ku heta nûke Îranê çi cewab nedayne Amerîka bo dan û standinê nukleerê. Ev îtîfaqiya Vienna heta nûke hikûmeta Reîsî çi cewab nedayne Amerîka û di ber re jî Îsraîl, Îsraîl zor metirsiyekê heye divêtin vê bibite wekî dibêjin United Nation an Security Council li New Yorkê û dengî bidin dijiyatiya ev reportê nûket ên ji Tehranê dibêjin Îranê piçekê may ku bigehite vê ewîdiyê vî çekê newewî eve tirsî ne ku navbeyna Îsraîlê û Îranê jî de tiştek çêbit. Ev metirsiyê te hemî heger tu kom bikî kakekar eve dê bit egerek dê tesîrê li Iraqê jî kitin û tesîrê dê li menteqê hemiyê kitin. Belê taban Iraq kêm ta zor bandoriya van deveran hemû li ser Iraqê heye tu zanî Iraq geleka nazik e her çirîska li cihekê bît yekser perş û bala vê Iraqê dibît. Bi her halê tir rewş bi vî awayî ye. Taban li deverê te behsê pêtir guhartinekî kir. Mijara lihevhatina atomiya Îranê taban tê payîn ku fêlen welatên pênc komiyek digel Îranê negihane rêkeftinê. Dibe careke din dûrpêş ser Îranê bêne tundkirin. Gelo di çarçovê vê rewşê de û rewşa Sûriyê eve ye ya Iraqê jî eve ye, Amerîka jî wek te gotî di pirsgirêkeke cidiyê navxwe de jî ku di bawerem Amerîka qet wisa nebûye yanî ew dabeşbûna heta ya siyasî li ser astê civakî jî ya takî jî keve bandoriyekê gelek li ser heye. Kewata dê çi dê çi guhartin li deverê çêbît? Tu nabînî sînaryoyên din dêne pêş? Yanî bi rastî demîne tu li ser ev hizbêt siyasî ku kontrola Iraqê dikin, her pêç hizbêt siyasiyê mezin. Bi rastî min dihî meqalek xwend yanî dibêjitin ku Kurd tenê dişênit nûke yanî ji berî hilbijardinê û piştî hilbijardinê ku yanî wez'ê Iraqê qerarekê li ser bidin û ji bîr neke jî yanî ji berî çend rojeka DAIŞ hate di nav Kerkîkê de ku ew jî diyariyek bî ku hikûmeta Iraqa Federal neşêt kontrola van mentiqa bikitin û danûstandinekê hey ku Emrîka carek dî piştgîriya pêşmergeyê bikitin û bizivirite Kerkîkê di av menteqe yanî wekî carek dî yanî dî ez bêjim McKinsey ew behse jî kiribî ji ber securityya û emniyeta yanî hin dêl gel Kazimî jî kiribî çunku diyar bî bo Emerîka ku hikûmeta federalî neşêt kontrolê bikitin û wez'e pitiriyê xirab dibitin xaseten makî me gotî li Kerkîkê. Li vêrê eve zor baş e bo ke Kurd belê eger hat û tesîrek li nav Iraqê hate kirinê bi rastî dê li Kurda jî ête kirinê yanî yanî wekî dibêjin zererek dê herê li Kurda jî ête kirinê. Ji ber hindê eve metirsiya min. Metirsiya me Ku heker ev hizbê tenê, ev hilbijardinê tenê sexit hate kirinê û heker emniyet li van cihêt ku binkêt hilbijardinê nehate kirinê li menteqêt Iraqê, îhtîmala Iraq berew xirabî biçitin wekî me gotî Xwedê hez nekit bes pa eve diyar e ku ev hizbê Belê kaka tu mebesta min e careke din behsê deverên Kurdistanî bikeyn. û her ser rêka xwe dibin. Belê taban hint dever tevlî hebe, hint pirs û babet hene mirov behs ket lê li aliyê cografî ve em dê behsê wan pirsa keyn ewên ku çarenivîsê gelê me ve girêdayî ye û nêzîkê me ne. Ne wisa em dê behsê wan keyn. Em dê êdî li pişt xwe hêlîm zanîn ka dê rojev çawa bît. Deverên Kurdistanî yên derveyî Îdara Herêma Kurdistanê rewşa wan xerab e, levhatina Şengalê heye. Pakêcekê me hebû yekê ji parlamentaran ku cêgirê wê Komîta Pêşmerge dibêje êdî hindek meşakil hebûn, ew lîwayên hevbeşên Pêşmerge û Artêşa Iraqê li van deveran bêne dirûstkirin, dê hêne dirûstkirin, tenanet dibêjî berî hilbijartinan dê bêne dirûstkirin. Kewata bi dîtina te fi'len biryareke konkrîtî heye ku careka dî rewşa van deveran bête asayîkirin Pêşmerge bizivirine ve? Wellahî min berî salekê got ev pêk hatina nîne hikûmeta federal û wextê xwe de Qasim Erecî bî û Falih El Feyaz bî li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê ku pêşmerge bizevrit û gel federalî yanî wekî dibêjin serbazên federaliya Iraqê pêk ve kontrola Şingalê bikin belê ka kekar heqîqet min ne bare çunku pkk. û li gel Heşdî Şe'bî heta nûke ku wekî dibêjin piştgîriya Îranê seytereyê li ser vê menteqê hey û heta ku yanî hindek zanîn pêzanîn hatin ku pkk van wekî dibêjin kartêt hilbijardinê ji xelkekê stînitin û diyar e hesid kitin ku qerar bikevite destê Heşdî Şe'bî de. Ez dizanim dê çawa pêk înin eger ille rêkekê yanî eger pkk hat û Heşdî Şe'bî nederket ez nizanim dê pêşmerge û yanî hikûmeta federalî çawa şên bigerine ve û li alek dî jî de ji bîr neke Tirkiye jî rojane yê wekî dibêjin wekî dibêjin tehdîda dikitin û dibêjin ez ê ême zextekê dikitin li ser hikûmeta Bexda belê min ne bawer e ku Hikûmeta Bexda bişêtin vî qerarî carek dî tenfîz kit ne mumkin e ji berî hilbijardinê bişên tenfîz bikin. Belê. Kewata te behsê Şingalê kir hebûna pkk li wêrê ew jî ki teben heta tê gotin ku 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 Heşda Şeibî mûçeyê çekdarên wî jî li devera Şingalê bo dabîn kir. Kewata hebûna wê heye û metirsiya Tirkiyê li ser Şingalê berdewam topbarankirina Şingalê. Îtir rewş jî bi vî awayî ye. Yanî hikûmeta Iraqê jî wekû te gotî hikûmetekê lawaz e. Gelek cara tê binavkirin hikûmetekê din di nava hikûmetê de heye wekû ew formê li Lubnanê em bînîn. Kewata dê rewş berev kî ve çîteke bi vî awayî bît gelo? Wellahî kak Hekar ev care heker hilbijardin hatin kirinê û kurda û çend sunneka yanî bi ciddî yanî hikûmetekî bi quwet ne bes bi we'd û wu'ûda bidin kurda û bidine sunna bi rastî dê halê Iraqê zor xirab bitin û dê kurd jî carek dî zererê dê kêşin. Ji ber hindê em dibêjîn ev hikûmeta bêt û Ew ê dî çê bikin hikmetanî bila nesehkine meslehetê ku eve çi bo min e çi bo te ye bes bi wehd û wuûda. Hikûmetekî yanî wekî dibêjin bi qerar hebit ne wek hikmeta evro ke hemî dê kine xar dê çine Tehran dê çine Îranê dê çin Tirkiye wekî sibehî Kazimî biçitin da carek dî bêjinê em ji te razî ne ku belkî carek dî bibin serokwezîran. Heker hat û bi vî şêwey birêve çû û hikûmet hatin deyna dinê, mibare hemî dê zererê kin her Zax û heta tu bigehî Besra. Ji ber hindê heta vê lehzê ez dibêjim dê mînit li ser van hizbên siyasî. Eger hat û ev hilbijardina henê û hikûmetekî temamî ku wekî dibêjin dewlet bişên ku çi Ewropa bi çi Emrîka bi ku teamilekê li gel bikin ke dewlet wekî dewletê dî an jî biçit her bimînit wekî ya evrûke bi vî şêwey ez bijim dê hemî zererê kêşin û ji ber hindê hîviya me ew e ku carek dî û teb'en dê tesîra Kurda dê zor bitin ev care bo hikûmet teşkîlkirina li Bexda her kesê hebitin heger Kurd piştgîriyê negirtin ew neşên çi hikûmeta teşkîl bikin. Belê, kak Kato me gelek cara behsê rewşa Iraqê kir, dibêt gelek carên din jî behs kirin. Em dê xwe lê girîn gelo ka dê bûyer û pêşa çawa bin, dê derencam çawa bin, dê roja berev kî veçît. Birêz Kato Sadullah, şirovekarê siyasî li Washington gel me bû. Kak Kato gelek spas, dema te baş be. Serçava kak Hekar.